فرمانداریا ناوندیە ئەمریکای سنتکۆم ئیرۆ ئەنجاما گەڕاداویە ێریشên dijî Îranê Ragihand Centcom diyar kir ku wan li nêzî tengava Hurmuzê û deverên peravên Îranê bi dehan hedefên leşkerî armanc girtine. Herwiha îro sibehê artêşa Amerîkî 13 mûşek avêtin baregeheke leşkerî ya nêzîkî bajarê Îran şar ku 1500 kilometre dûrî Tehranê ye. Di encamê de heft leşker hatin kuştin. Rayedarekî Wezareta Tenduristiyê roja çarşemê got ku di êrişa dawiya Amerîkayê ya li ser Îranê de zêdetirî 26 kes birîndar bûne. Ev jî piştî wê yekê tê ku Serokê Amerîkayê Donald Trump got ku eger Tehran negihêje rekeftinekê ew ê hefteya bê êrişên xwe berfirehtir bikin. Her Îran jî êrişên xwe li ser hin welatên kendavê ranewestandiye, herî dawiyê jî êriş bir ser Ürdün, Kuveyt û Bahreynê. Her diçe şerê di navbera Amerîka û Îranê de gur dibe. Fermandariya navendiya Amerîkayê Centcom îro encama geradawiya êrişên li dijî Îranê Ragihand. Centcom diyar kir gelek êriş li dijî Îranê di çardê tîrmehê de pêk hat û wiha lê zêde kir. Me li nêzî tengava Hurmuzê û deverên peravên Îranê li dehan hedefên leşkerî xistin. Me êriş bir ser navendên mûşek û dronên Îranî. Serokê Amerîkayê Donald Trump doh ji Fox Newsê re got ku eger Tehran negihêje rêkeftinekê ew ê hefteya bê êrişên xwe berfirehtir bikin. Herwiha anî ziman ku ev êriş wê santralên elektrîkê û piran jî di nava xwe de bigire û wiha got em ê hemû pirên wan hilweşînin heya ku ew vegerin ser maseya danûstandinan. Êrişên li ser Îranê dê berdewam bikin heta ku ez biryar bidim ku êriş werin rawestandin. Doh jî fermandarê Centcomê Brad Cooper got ku Îranê di heft rojên borî de bêzanebûn êrişî heft keştiyên bazirganî kir. Artêşa Amerîkî dibêje ku ew bersiva wan êrîşan didin. Li milekî din jî Îranê êrişên xwe li ser hin welatên kendavê ranewestandiye. Artêşa Urdunê ragihand ku wan sê mûşekên balîstîk ên ku ji axa Îranî hatibûn berdan bi rêya pergalên parastina asîmanî teqandine. Li gorî nûçeya Ajansa Fermiya Urdunê pergalên parastina asîmanî serê sibehê mûşekên balîstîkên Îranê îmha kirine. Li hêla din artêşa Îranê berî demeke kurt ragihand bû ku wan bi dronên kamîkaz êrişî baregeha asîmanî ya muwefeq saltiyê ya li Urdunê kiriye. Tê zanîn ku di wê baregehê de leşker û balafirên Amerîkayê hene. Ji bilî Urdunê, Îranê êriş bir ser Kuveyt û Bahrênê jî. Herî dawiyê jî her du welatan ragihandin ku ew rastî êrişên Îranî hatine. Li Bahrênê dengê sîrenan bilind bû, Wezareta Parastinê ya Bahrênê ji welatiyan xwest ku di cihên ewle de bimînin. Li Kuveytê jî ji ber êrîşan agir bi çend cihan ket. Wezareta Parastinê ya Kuveytê jî diyar kir ku agir hatin kontrol kirin. Di heman demê de artêşa Amerîkayê ji nû ve destpêkirina dorpêçeke deryayî ya berfireh li ser keştiyên ku diçin û ji bender û deverên peravê yên Îranê derdikevin ragihand. Daneyên keştevaniyê nîşan dan ku beriya dorpêçê derbasbûna di tengava Hurmuzê de hinekî zêde bû. Daneyên ji şirketa şopandina keştiyan dest nîşan kir ku neh ji 11 keştiyên ku roja şemiyê ji tengava Hurmuzê derbas bûn, girêdayî Îranê bûn.